Dayikên hêja û delal, kesên van kêlan der me temaşe dike, ev dem û her çaxên we bi kêf û xweşî were derbaskirin. Îro em bûne mêvanê gundê Xatûna. Niha em li gel dayikekê rûniştî ne ta ku bi hev re em bernameya jiyana dayikê bidin destpêkirin. Him jî em nas bikin dayika me bi xwe kî ye, ji ku derê ye, jiyanekî çawa jî derbas kiriye. Dema te xweş bi yadê, tu çawa ye? Ez baş im, Xwedê we bihêlê. Elhemdullah em mala xwe ne, em mirtah in, em elhemdullah yanî hebek kulê me hene. Adî ya dê kulê her kesayetekî heye û derbas dibe bi xweşî a muhim mere jî mirtah. Dayika şehîd. Şehîd namire. Xwedê sebrê bi te de. Dayika şehîd Ceger im. Serçava ya dê. Te dê kam te nas bikin. Ez Navê te navê min Zergayî. Serçava. Ez ji mala bavê min ji Tilşîrêz in. Û va ez xatûna min. Belê. Û elhemdulillah zarokê min hene. Mala min heye elhemdulillah. Û Xwedê biqedîn ma me ça bikin. Belê. Ya dê niha ji min behsa jiyana xwe bike. Jiyana me Heyata te çawa bû? Heyata me xweş bû. Em mebsût bûn, em keçik bûn, em dişixulîn, em mirtah bûn, em çûn pembiya, em kerpîç dibirîn, me pez xwedî dikir, me yanî tu bê çi karê gunda me dikir. Belê. E. Tu kê we dikir karê gunda? Ez û du xwehê min bûn. Ca me ser serê me bû. Bavê me tune bû. Belê. E. Û me ji xwe du birê min bûn. Me ji xwe re karê xwe dikir û elhemdulillah hebûna me hebû. Belê. Û em mirtah bûn û yanî karê me hema tu bê çi me dikir. Îja şixulê pembiya jî em çûnê, felahtî me girtin. Me avdan dikir, me çikak dikir, me rikaş dikir, me bexçe çêdikirin. Tu bê çi me dikir? Me pembo diçinî, me avdana pembiya dikir. Me pembo diçinî jî heval gij min diqeherîn. Hevalê te ê derdora te? Ê derdora me. Hingê ez jê hatî bûm. Riyê 200 kîlo pembo min diçinî. Maşallah. 200 kîlo. Belê. Me min şel kebisandin wek zilama. Min diçinî jî û min şel jî dikebisandin. Belê. Û karê me gelkî pir bû, gelkî. Ya dê niha qey hevalê te çend kîlo didan hev? Qey hinka 30 kîlo da hev, hinka 50 da hev, hinka 60 da hev mesel werê bû. Kesî qayşa kesî bi mir tune bû. Ebed. Zilama bi mir ket sîbaqê ez û wî min bi 8 kîloya min jê bêtir çinî. Wî jî şelê xwe dagirt û min jî dagirt û em werê ketin qayîşê de. Û bi Xwedê elhemdulillah ez gelkî tu bê min çi kar kiriye tu bê sual bike ez zanim. Tu bê çi ha. Belkî sed imal dişixulîn li imalê ahlê şorê giş min nas dikin. Navê min li cem wan Zerga Hecî ye. Ez ji mir dibê Zerga Hecî. Yanî kesî qayşa kesî mir tune min sed imal giş min dişixulandin ew. Sibê heya êvarî tevir destê me de bû û min ji wan re distira stran min digotin û imal dişixulîn. Yanî ez ku biçiya ma hezkirina min pir bû. Xelkê ji min hez dikir. Ez hingî jêhatî bûm. Hingî Karê xwe cihatî bû, te wensa wan jî tanî. Em wensa wan tanî, min dihişt imal bişixulin. Çawîş kêfayî ji min re dihat, digot tu imala dişixulîne, tu jêhatî yî. Giştikan a yanî mentîqe giş gelek min nas dikin. Û elhemdulillah yanî ev kara me dikirin, bexçe bû, pembo bû wek me got. Û her tişt ev karana me dikirin. Ya dê di nav bexçê we çi hebû? Me wek xudra ma xudra. Tiştê we çê dikir? Ew bexçê we çi bûn? Bexçê me îsot bûn, bacan bûn, bamî bûn, fasûlî me diçandin, me berberro diçandin, me ev kuncî diçandin, me gijnîj diçandin. Yanî ev tu bê çi bi ecanê reş me çand. Lazim û we giş çê Me giş çê dikir. Me pel diçandin. Yanî tu bê çi me çê dikir. Belê. E. Niha wilo xuya dibig xidra we, tiştê lazim, her tiştî ji mala we ji hewşa we derdike. E e ahwerî. Belê. Ana va me her tiştî li malê li vir diçînin. Ana li cem te heye. Ana li vir heye em diçînin. Ana wextê bexçayê em ê dest pê bikin. Çi di bala te de heye? Tu dixwazî çi têxî nav erdê xwe de? Ez dixwazim becanê reş ê sor, bamî, bexdûnis min çandiyê, pel, îsot, Yanî ev tiştê şolê malî xudra ma xudra e. Belê. Niha edê tu bi xwe lê miqateyî ne wilo? Wextê tu cem xwe çandinî çê dikî. Ez jî lê miqate me û û bavê Telal jî lê miqateyî alî min dike. Em alî hev dikin. Ez ez wî tenê min li malê ne. Kes eyal cem e tune haliyen. Belê. Û xwedî a karê me ev e haliyen ev e. Belê. Edê niha tu bi xwe çend salî ye? Emrê me 66. Belê. Di van 66 saliya xwe de ekîd te giş bi kar û bi te'b te derbas kiriye. Giş bi te'bê û bi kar û heya min xwe avêt. Heya şelel nisfî anha li Mixstiyê. Silametî Ev 15 sal. Îja em çûbûn Şamê. Îja li Şamê Îja em nehdeh sala li wir rûniştin. Îja me ebê Siûdiya çêdikir. Eba, eba min çêdikir. Li ser destê xwe giş çêdikir. Ev desta. Giş eba evê evê zilama ê ber wan xerc te dî. Me eba çêdikirin, me kinze ma kinze morîk dikirin, gelabî morîk dikirin. Ev karana îja me dikir li Şamê. Niha êdî te li memelê kar dikir ya te li malê cem xwe çêdikir? Li malê ez û du sê keçikê min bûn. Me li malê em ji xwe re dişixulî. Em me ev kar dikir. Belê. Û mesrûfa xwe wan giş, debara xwe giş. Elhemdullah xaniyê me bû, li mala me bû, me xanî kirîbû. Em dişixulîn ez û keçikê xwe lawkê me diçû şekinol dişixulî. Ew çi ye? Meelmê kilîlê bûka. Û xakî wî jî yek du du pê re bû. Ew jî diçûn ciyê kilîla morîka. Şihate tanî morîk dikirin wecihê wan pelek. Ana hûn ne teebîn? Ma ça em ne Morîka tu bikî neke nok dirûtina ser me kilîlê wan e. Ma ça giş bi desta û daqulhatin bû. Belê. Me zinar çêdikirin. Zinar ev wek şerpe. Belê. Me giş pelik dikirin, morîk dikirin. Me her yekê min û keçikê xwe her yek me her kê rûyê 30 heb çêdikirin. Maşallah. E 30 heb her yek bi pênc he pênc wereqa wê çaxê e me çêdikir. Belê. Û Xwedê karê me ev bû Em dişixulîn li Şamê jî me ev kar dikir. Belê. Erê wele. Yadî niha dema hûn li vir bûn karê çolê we dikir li kêlek wê jî we çi dikir? Meselen danê êvarî we wextê xwe çawa derbas dikir? Danê êvarî jî em dihatin em esir wextê kerenga em diçûn kerenga. Erê. Kulek milekê ca me hebûn keçkanî me kereng tanîn me qeşartin me dikezdandin me nêvî diqelan dikir şîv me hêk dixistênê a ev bû. Ez êm qey ana bûyî wextê wan ne wilo? Erê wextê wan çû derbas bû. Derbas bû kereng. Ê kereng qeli'în wey. Derman kirin qeli'î qeli'în. Erê. Yanî dema meselen hûn vedigeriyan, hûn bi wê te'bê nedihisiyan, we nedigot ka me ça vê te'ba xwe derbas Ne xema me bû jî. Tew te digot qey me ev kar nekirî. Belê. Em ser xwe bûn, em ez heta niha elhemdullah a tu kê dibînî dibê pişta min dêşê, kêleka min dêşê, niza çî min dêşê. Belê. Wek bûnê wek sînaîn, wek sînaîn ê aniha. Îhtiramê ji we re. Xwedê wekîl heta niha rokê hîna pişta min neêşiya tu yeqîn dike? Înşallah tim jî neêş. Erê wele. Ana çi kar tu dîn ber me ne çavê min jê dişkê û ne ez betilim û ez dest kî me ha. Belê. Ana ez bêm qey tu bîne ber min zê bêm zê biteebim. Erê wele. Û Xwedê karê me ev û çavê min ji kar nedişkest heta riya îro. Wele. Yadê niha çend salî bû wextê tu zewicî tu hat vî gundî? Ez 22 bû çar bû ez hatim. Belê. Baqilê me e. Me hevîr dikir, me nan lê dixist, nanê tenûrî, me ê sêlê lê dixist. Xelkê nan hewa davê ser ê min hewa davê ser ser sêlê. Belê. Yanî karê min gelkî gelkî yanî hema tu bê kesî nikarîbû min bikira. E. Me pez didot, me penêr hebû, mas hebû, dew hebû. Ştin hebû, livîn, milhêf çêdikirin. Belê. Yedî niha we te qala dew û mast û ev kir. Te dewê xwe bi çi çêdikir? Bi meşkê. Ca em meşk çêdikirin û min jî alî wê dikir. Belê. Meşk çêdikirin. Meşkê iyarê pez û çêdikirin û dixistin helalê wê wan digot helal. Te dît çû reh tanîn ji cema ê ê xirnûbê kokê wan. Tanîn û îja dişuştin û diqeşartin ew reha ortê davêtin qalkê wan. Îja dişuştin û û dikelandin di sîtilê heya êvarî ser agir dikelandin. Ava ê tîr dibû dibû wek dimsê. Û sar dikirin û yarê xwe dixistênê û çêdikirin. Du ro sê ro di wê helalê dihiştin. Û carê meşkê xwe girê dan û ca lewleb pêv girê dan û derbendê wê hebû lewleb hebû binê didirûtin. E yanî ev karana ê meşkê bûn vana. Dew hebû, dew diklan, kun hebû, kunê avê hebû, eyarûnk hebû, hîz hebû. Yanî ev tiştana qismê ê qatix bûn yanî. Yadê hûn diçûn bêriyê we pezê xwe wan derdixistin dera. Em diçûn bêriyê îja wek a niha pê ve îja diçûn bêriya dudanê. Dudan yani dikir du dana didotin. Sibê diçûn û êvarî jî diçûn esir. E îja riya ge bikirana dudan dewkila Rûnê wê sibê dibirin ji şivan re. Digo veya taştiya şivan e. E rûn. E. Îja digo îro bêriya dudanê yî. E rûn dihilandin, riya rûn bihilandana bilxur davêtin ber. Îja ew bilxura ew jî dibirin şivan re wê sibê. Digo bilxura ber rûn e. E. Şivan delalî bû. Bes xwedî dikir. E. Îja şivan re digo bine berî em bên. Tu pez mexel neke ha. Digo wê wê şîrê xwe bidizin. Pez bera mexel nê. Hea bêrî van werin. Ja tûrê wan hebû eyarşîrk dibirin, mastêrk dibirin. Şîrê xwe didotin û bera eyarşîr didan dixistin tûr û davêtin pişta xwe û dihatin. A ah werê e. Erê werê. Yadê xwarinê we yek berê çawa bûn? We çi xwarin herî zêde çêdikir? Xwarinê berê. Yanî te dî ewqa kar hebû, di teebên jî çawa li heqên xwarinê zarokê xwe re çêkin, we çawa çêdikir? Xwarin çi bû? Xwarin bilxur bû. Pel bû xelkê ev pelmelê silka bûn ma pelmelê tirî tune bûn berê. Meyir bû, sindik bû me ji jer dibên belû. Çîk çêdikirin ev Hinek dibên esûrk hinek jî dibê hotik. E. Ew hotik çêdikirin, pîvaz diqelandin, davêtin ser û ava bacana jî hinek dixistênê. E. Çêdikirin. Xwarina şixulê malê bû yanî. E. Xudra ma xudra wek ana Tişt tune bû. Havînî bi ecan derdiketin ereba etara tanî. Yanî ev tiştana bûn. Belê. Yadê dema te hat vî gundî te çawa yabo nas kir we çawa hevdû nas kir merivê û hev in yan na? Yabo xwezî min wî nas nekiraya. Xwedê hema yek ji me re bû wasite. Were qey Xwedê nisîb kiribû. Belê. We hev nas nedikir yanî we hevdû nedîtibû. Na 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 ebede me hevdû nedîtibû. Belê. E. Û Xwedê nisîb kir ew hatin xwazgînî. Belê. Û em jî hatin xwazgînî. Û sûretê min li dîwar bû li dîwar ê min û birê min destê xwe avêtin ser piyê min birê min. Keçkanî. Belê. Îja guharê jêr dibê ê dêriya di guhê min de. Û îja vana hatin xwazgînî te dî min nedîtibû. Îja got hema me li sûret dinerî got me digot la ew maşalê ma em zave hey nas dikin birê wê. Hema maşalê eva pê re ew bi. Yeqîn nedikirin. Kedê we hevdû nedidît wê çaxê ne wilo xwestin û ev çêdibû bê ku tu wî bibîne. Yan na te wî nas kir. Na hat îja vê dawiyê hat. Û ji hatin û ji zilam hatin min qehwe bir ji wan re. Rehmetiyê bavî hatibû ew jî apanî wî hatibûn. Îja qey hinka ji wan gotibû wele keçik reş e em wê naxwazin. Keçika wan reş e. Yanî ez ha. Ne neket serê min. Îja bavê gotibû, gotibû welleh bi navê Xwedê hema ew arî bijî ez ê bîn bes pozê biçûçike. Hum melamih e. Erê wele. Îja suala min jî kiribûn gotibû werê jîr û jêhatî û baqil û û elhemdulillah ez ji Tilşîrêz im û ez Omerî me û çavê te neyşê û em û mala Hecî Mensûr em merivê hevên, zariya apê hevên. Ehlê selam, hemdanî, tildî giş ehlê min in. Elhemdulillah ya Rebî. Û Xwedê qey nisîb kir. E. Piştre tu razî bû? Erê wele ez jî razî bûm. Ê şexsî bû maşallah serî wî derê ne te fedî dikir lê binerê. Nisîb çêbû e. Erê niha ev deqê li ser wê te ça çi mersela wan çilon e? Deqê me ez zarok bûm bîr nedibir. Qîzek apê me hebû. Xwehek wê ji min mestir hebû. Deq li xwe xwe kirin û tu navê qey min jî qane dike û deqa li min jî dike. Ez zarok û deq lê kirin. Ew jî şîrê û arî bi ariya binê beroşê. Yadê niha nedêşiya wextê deq Ma ça me bîr nedibir ma xwîn bi ser dikeve. Derziya û dikutin. Te çima çê kir yani çi ji te re gotin? Nayê bîra min jî. Wallah erê wallah nayê bîra min. Û werê ev kar bû qey ew jî nisîbê min tê hebû. Ez ji ara ji wan aciz im. Wallah. Na xweşik in. Yanî ew jî çandek berê ye. Dayikê me giş wilo çê dikirin. Çanda berê erê wallah. Yadê niha di nav axaftinê xwe te got te berê te distira. Ji kesên mesen kar dikirin ev kar Elê welem distira. Tiştek ji stranê te tên bîra te. Ça nayê bîra min law. Te ji me stranekê bêje. Tên bîra min. Te ji me re bêje. Ez ê bêjim ez ê bêjim. Ez wek stranê me ê şixulê paleyê niha. Tişt nabe. Şixulê berê ne. Û Mêrdînê xwe ji Mêrdînê û Mêrdînê xwe ji Mêrdînê Du hilatî ji Nisêbînê û du hilatî ji Nisêbînê Beriya jêrî bi jolbana û deşta jêrî bi jolbana Jolbana jolberdana û jolbana jolberdana Herema çîçekdane herema çîçekdane. Şûrê kê kêb davane û şûrê kê kêb davane Şûrê Hesen bi davane û şûrê Hesen bi davane Hezarî seqedane û bi hezarî seqedane Pênsidî zîv kildane û pênsidî zîv kildane. Dengê te her hev saeta te xweş be. Sax be, sax be. Êdî niha meneya vê stranê heye tu ji me re bêje. Ew wilo we guhdar dikir we jî we digot. Wele stranê berê me hafiz kiriyê û me digot. Bav û kalê me digot e ser hezkirinê yanî ew jî e erê wele. Belê yadê. Saeta te xweş bi yadê. A te xweş. Kêf xweş bû me te nas kir me heyata te jî nas kir. Sax bê tu sax bê tu sax bê tu sax bê tu. Dayikên hêja û delal li gel dayika me jî bernameya me bi dawî dibe. Hêvî dikim ku demeke xweş û geş qedandibe.